Kurta Çîroka Berik Ango Xalîçeyan Mehmet Yıldırım Di dîroka mirovahiyê de gelek nirxeneko ji bo gelan an jî civakan xwedîciyek qedîmin. Huner jî yek ji van nirxaneko di pêşketin û bi hêzbûna civakan de hertim biya xwedî roleke mezin. Ji ber vê yekê ku hunerwekî ziman an jî nasnameyê hertim di malbata çandê de ciyê xwe girtiye û wek baskekê çandê hatiye dîtin. Dema em li dîroka şaristaniyên dinirin ev yek baştir tê fêm kirin. Di her keliyên dîrokê de em dibînin ku her şaristanî di serdemên xwe de giringiyek cuda daye hunerê. Bi berhemên huneriyên ku afiran ne roj hatiye dewlemendiyên xwe raxistin el ber çavan, roj hatiye ji bo dijminên xwe bitirsînin hêza xwe ya çandê derxistin el pêş. Carna jî ji bo xweda û xwedawan daran re şikir bikin serî li berhemên hunerî dane. Bi şopên serdemên kevin ên li şikeftan bi peyker û mîmariyên bêhempa yên wekî ji şaristaniyên Misir û Mayayê bi rengên cûr be cûr ên li welatên Çînê û carna jî wek li şaristaniya Babilê bi ahengiya xwezayê re berhemên hunerî afiranine. Di berhema da jî ya ku derdkeve pêş hunera bi destane. Erdnîgariya Mezopotamyayê jî yek ji wan navnîşaneyan e ku bi dewlemendiyên xwe yên hunerî de dîroka şaristaniyên de xwedîciyekî taybet e. Bi taybetî dwarê hunerên destan de ev erdnîgarî wek dergûşeke bê ser û ber e. Em dikarin navê hezaran cûreyên hunerî bidin ku ev hezar salin reng didin vê erdnîgariyê. Berik Ango bi navê wê yê din Xalîçe jî yek ji van rengên Mezopotamyayê ne. Ev rastî ji bo wekî her welatên li vê erdnîgariyê ji bo Kurdistanê jî derbasdar e. Serboriya Berîkê bi awayekê zeran nayê zanîn ku Berik Ango Xalîçe kengê û li kîjan erdnîgariyê derketiye holê. Ev yek jî nîşan de ku xwedî dîrokek çixas kevne. Lêbelê li gorî lîkolînê zanyaran herî zêde Asya navîn wek erdnîgariya ku Berik derketiye holê tê pênase kirin. Di vî warî de berîka ku herî kevin a hatiye dîtin daneyeke balkêş e. Berîka bi navê Pazirik a kol kontara çiyayên Altayê hat dîtin îro li Leningradê li miza Hermîtagê tê pêşandin. Li gorî danayan ev berik beriya zayînê sed sala pêncemîn de hatiye çêkirin. Di çêkirina berîkan de herî zêde koçer xwedî rolê mezinin. Lewre dijana koçberiyê de pê di vî berîkan gelek heye. Piştî ku derketiye olê herî zêde di serdema Persan de berik bûne perçeyên jiyanê. Heke îro berikên Îranê qada navneteweyî de xwedî nav û dengek mezin bin sedema vê eleqeya ku Persan nîşanê berîkan daye ye. Li gel Asya navîn erdnîgariya Persan wekî Medserî de jî got li Mezopotamyayê jî Xalîçe dwarê hunerên destan de bûye xwedî çîrokeke qedîm. Di vî warî de Rêya Armûşê jî bandoreke mezin di pêşketina berîkan de bandor kere. Berîkên kulwelatên Asya navîn derketine bi salan li ser Rêya Armûşê bûne perçeyên bazirganiyê. Di çêkirina berîkan de teknîkeke xwezayî baldikşîne. Gerek teknîkê wê hene lêbelê di bingeha her teknîkê de şêwaza reçandina tevnê cî digire. Rast, çapût, kîrkît û tevin cûreyên raçandina berîkan ên ku herî zêde tên nasînin. Li gorî mezinbûna berîkan çarçoveya raçandinê jî tê diyar kirin. Tevna wê çixas mezin û fire be, berîk jî ew qas mezin dibe. Di raçandina berîkan de her bendik an jî rîs nayê bikare anîn. Lewre divê rîsê wê gelek zexm be. Ji ber vê jî herî zêde rîsê ku ji bizinan tê bi destxistin tê bikare anîn. Di demên kevin de rengên rîsan jî ji nebatên xwezayî dihatin bi destxistin. Ji xeynî vê boya xwe bi navê Ingo ya ku ji Hindistanê dihat bestxistin di rengkirina rîsê Xalîçeyan de dihat bikaranîn. Di bingeha pergala raçandinê de jî rêbaza sereke ew e ku bendê ku ji rîs dihat bestxistin bi şêwazeke sîmetrîk li ser tevnê tê rêzkirin. Di vir de ya esas ew e ku ev bend bi şêwazeke duqat tê girêdan. Qatek bin yek jî li ser. Li Kurdistanê berik keça filan kesê berikek çêkiriye ji gustîlê re derbas dibe. Ev gotin di çanda Kurdan de giringiya berîkan bi kurtasî vedibêje. Lewre dema em dikevin navxwe huneriyên Kurdistanê berik bi taybetiyên balkêş derdkevin pêşberî me. Ji nirxê hunerî bêtir wek kevneşopiyeke qedîm ji aliyê gelê Kurdistanê ve tê pêşwazî kirin. Ji serdema Urartu û Asuran heta niha di her keliyên dîrokê de wek hunereke destan bûye perçeyeke giring a jiyana me. Baş nayê zanîn ku berik kingê bûne parçeyê jiyana li Kurdistanê lêbelê em dikarin bêjin ku pêwendiya Kurdan û berîkan xwedî temeneke bi hezaran salan e. Vê rêwîtiya demdirêj de berik dwarê hunerî de pêşketineke balkêş destxistiye. Ev pêşketin ji cûreyên wê heta reng û şêweza çêkirina wê di her alî de xwe didine der. Ji ber vê jî dema mijart be çêkirina berîkan xaleke giring a hunerê derdkeve pêş. Lêbelê di nava nirxê hunerî de ya ku derdkeve pêş ne tenê şêwazên çêkirinê û cûreyên berîkan e. Dema mijar berik bin pêwendiyeke nû baldikşîne. Ev pêwendî jî pêwendiya jin û berîkan e.
Di pêşketina çêkirina berikan de bêguman weke keda jinan keda zilaman jî heye. Lêbelê bandora jinan al ser xalîçeyan berikan xwedîciyekî taybet e. Li demên berê de çêkirina berikan wek karekê nav malê dihat dîtin. Bi gotineke din wek karê jinan dihat qebûl kirin. Wisa jî bû piştî ku jin hîn bûn çawa berikan çê bikin di navbera jin û berikan de peywendiyeke qedîm dest pê kir. Keda ku ji destê jinan derket bû rengê berikan bû şêwaza çêkirina berikan û bi kurtasî ji berikan re bû nasname. Ev peywendî serî de wek pêwîstiyeke jiyanê derket holê. Ji ber li malê pêdivî bi xalîçeyan hebû jin dest bi çêkirina wê kirin. Çêkirina wê jî gelek bi zehmet bû. Hin ji wan piştî kedeke bi rojan berdewam dikir di qediya, destê wan bi rojan diçûn û dihatin. Çavê wan diêşiyan lêbelê bi sebreke mezin berik gelîb gelî dihatin honandin. Ev karê zehmet ku wek pêdiviyeke malê derket holê bi derbasbûna salan ve vegihîst hezkirineke mezin. Çêkirina berikan êdî ji pêdiviyê derket wek eşqeke mezin bû perçeyê jiyana jinan. Bi vê yekê ji bo berikan jî pêvajoyeke nû dest pê kir. Di vê pêvajoyê de berik êdî bûn hevalên jinan. Di nav civaka feodal de berik xalîçe wek neynik an jî wek rojnivîsekekî li pêşiya jinan ciyê xwe girtin. Roj hat jinan bertekên xwe yên dijî feraseta feodal honandin li ser berikan. Roj hat xemgînî û hesret evînên jinan bûn mijara çêkirina berikan. Roj hat jin xeyalên xwe kelîb kelî li ser berikan nexş kirin. Ev hestên ku jinan li ser berikan nexş kirin dwarê hunera berikan de cûre û rengên nû hafirandin. Cûreyên wekî çilgul, jîrkan, canbezar, kesneker, şamarî, tillik, kavjal û geve ji cûreyên berikan tenê navê çend mînekan e. Bi vê yekê ve hunera xalîçeyan li Kurdistanê hem pêşketineke berbiçav destxist hem jî bû xwedîciyekî taybet. Hêdî hêdî eleqeyeke balkêş li dijî berikan çêbû. Çêkirina berikan, cûreyê wan, şêwaz û bendikên ku pê tên çêkirin ji mirovan re bû mereqeke mezin. Ev eleqe hêdî hêdî mezin bû. Rêlber pêvajoya bazirganiya berikan vekir. Di qada bazirganiyê de berik. Piştî ku li Kurdistanê berik bi keda jinan bû xwedî nav û deng ji pêdivîya malê derket wek amûreke bazirganiyê bû çavganiya debara malbatan. Heta sala 1905 an jî berik ji bo Kurdistaniyan wek pêdiviyeke li malê dihat dîtin. Ên ku berik çêtkirin ji bo li mala xwe bi kar bînin çêtkirin. Herî zêde jî ji bo malbatên ku jiyana xwe wekî koçer derbas dikirin, pêwîstiyeke mezin bi berikan angop xalîçeyan hebû. Firotina berikan wek tiştekî şerm dihat dîtin û zêde bi nirx nedihat hesab kirin. Lêbelê piştî ku bi saya keda jinan berik xweşikbûneke balkêş bi dest xistin eleqeyeke mezin dijî berikan çêbû û berik li Kurdistanê derketin sûkê. Bi vê yekê ve bazirganiya berikan jî dest pê kir. Bi taybetî sala 1907 duwarê bazirganiya berikan de dîrokeke giring e. Pêvajoya ku bi vê salê dest pê kir bû pêvajoya naskirina berikên Kurdistanê. Xalîçe bêtir bûn xwedî nav û deng wek xelateke giranbiha bû perçeyên mal û avahiyan. Ev geşadan bixware sektorê jî afiran. Çêkirina berikan a ku ji bûna jinan pêdivî an jî mijûliyek malê daha dîtin hêdî hêdî di sektora kar de jî ciyê xwe girt. Îro Kurdistanê berik wek nirxeke herêmî bûye perçeyek jiyanê. Rêbazên çêkirina xwezayê her çend newekî demên berê be jî hebûna xwe diparêze. Êdî zêdetir li kargehan rêbazên maşînan tên raçandin. Lêbelê li hin hereman hîna jî wek rêbazeke kevin bi keda destan raçandina berikan didome. Bi taybetî li wan, Colemêrg û Qersê raçandina berikan didome. Ev nirxa huneriya ku wek pêdiviyeke jiyanê dest rêwîtiya xwe kir dê heta kengê bidome nediyar e. Lêbelê em dikarin bêjin ku heta keda destan hebe û pêwendiya jin û berikan qers nebe dê berik jî wek nirxekî qedîm û perçeyekî jiyana me taybetiyên xwe biparêze.